Vê carê em li bajarê Şirnaxê ne. Em ê li Şirnaxê gelek ciyan ji bo we bidine nasînê. Çi heye, çi nîne, dengbêjên wan, xwarinên wan û herwiha kolanên wan em ê ji bo we ragînin. Mamê xwe jiyana we ya ya Şirnexê çawa ye? Zivistanê we çawa ne? Xwedê jiyana me baş e elhamdulillah holê bu hema hema huzur hebe jiyan heye. Belê. Hemî tişt huzurê de ye. Belê. Dema huzur nebe çi tişt nînin. Rast dibêjî mamê Xwedê. Hîn serçeva hatî gelek memnûn. Xwedê ji te razî be. Serçevê min xêr xweş mamom serçevê min serserê min. Kekê Mihemed, tu çawa nî baş î? Elhamdulillah, ma hîn baş bî. Spas Xwedê ji te baş. Maşallah gopalê te jî gelek xweş e. Gopalê min ji berfê re xweş e. Ew ji berfê re. Te bi xwe çêkiriye yan te sandiye? Min xwe çêkiriye. Te bi xwe çêkiriye. Kîja dar e? Darî çi ye? Darê wî belalûk e. Ha belalûk e. Ê baş e. Tu çi karî dikî? Wellahî betalî. Betal ya halê normal çi karî dikî? Xwedî normal hal ji betalî ye. Yanî eger dîwar hebe havînan dîwarê çêdikî. Belê. Wekî diyem betalî. Karê karê te dîwar înşaata wan e. Înşaatê dîwar e. Zivistana betalî. Zivistana betalî. Ê demana xwe çawa dikî? Dema Xwedê îdare dikit. Çend zarû te hene? 10 15 zorgê me hene. Maşallah 15 ne. Yek jine ya du ye? Yê di dune. Ha du ye, ez zanim du ye. Wallah di dune. Yani kur dema dema du jin zarû gelek in. Wallah gelek in. İja Ama ayrı bîne. Ha. Hemî me ayrı bîne ez û çayê dî mayîne. Cê bûne hemû çûne. Jin aniye ji wara çûne. Xwedê emrê wan dirêj ke inşallah. Maşallah te 15 zarûya te xwendiye çûne ji te cihê bûne. Ek xoce ye û yê dî dixwin xwînin ji. Belê. Sê çaket xwînin e û yê xoce ye. E tu genc bû te çi karî dikir dema gencîniyê? Wala gencînî bide dîsa hosta bîm şê hostayê Yani ji gencîniyê xwe de heta vê demê hostayê dûwara. Heta vê demê me hostayê dikir. Belê. Maşallah ji te re maşallah. Jiyana we ya Şirnexê çawa ye? Xwedê jiyana Şirnex zor e. Bo? Zehf zor e. Ji bo çi? Her tişt giran e, bihalî ne. A biha ye. Ev wallah tişt bihalî ne. Yani dema danûsandinê çek. Knu kasekê hêk ji vê dê dibe. Erê. Tîra di rojan weke 150 milyon pere. Eyvallah rast. Eyvane. O du du karton yek jî têr nake. Na wala têr nake. Wala zehmet e jiyan zehmet. Cumhur cumhur em du kartonat bîn. Maşallah. Bes yeka dixwin. Na têr nake. Têr nake. Ji qelebalix ez. Qelebalix e ere wala. Wala. Wekî dî Gelek spas Mamê Mihemed. Ez kêfxweş bûm nasîna te. Gelek memnûn. Serserê min. Serçavê min. Bi xêr û xweşî de be inşallah. Serçavê min. Serserê min. Navê te bi xêr bira? Murat. Murat. Belê. Niha em dînin ku tu li vê derê marketekî ye, tu jî kartola te tomar kiriye. Belê. Îş û karê te çawa diçe, jiyana te çawa diçe? Xweş elhamdulillah. Zewcandî? Zewcî me. Zarokê te hene? Xulamê te bi sê. Maşallah, Xweda emrê wan dirêj ke. Çend sal î şima? Ez 34. 34 î, a zû zewicî. Belê. Niha 25 salî dîsa jî. 25 salî zewicî. 2017 yê. A, ê te ma pey hevaniye te çêkiriye. Ê baş Xweda emrê wan dirêj ke inşallah. Îş û kar çawa ye, jiyana we çawa ye? Boş e elhamdulillah yanî. Di bore yanî. Zivistanê vê derê çawa ne? Xwedê sar e lê ema xweş e yanî. Îro îro sar xuya dike. Na. Em xwe engî dimeşîne yanî me germ e. Dema tu şol dikî ji ber wê. Belê. Ê wekî din normal sar e yanî. Sar e ne wisa. Çimane beliye berf hîr va erdan hê qerisiyayî nerobiye jî. Belê. Belê. Rojo çend saet şol dikî? 10. 10 saet şol Belê. dikî. Çend çenda de tê saet çenda tê? 8 6. Heşta de tê heta şeşa. Belê. Ey baş e bro. Spas bo te. Erebî. Nexweşî de. Serçavê min, serserê min. Bînerên hêja dergûş di çanda Kurda de gelekî gelekî tiştekî balkêş û girîng e. Evana nimûne biçûk in yanî mînakê wan in bes em hemû zarû û dema ez jî mezûn bûm ez dergûşa de mezûn bûm ji ber wê hêndê yanî em karin bêjin ku jiyana Kurda Piranî bi dergûşê ye. Çanda Kurda, hunera Kurda jî ji dergûşê wan zarokan dema mezin bûn, ez karim bêjim ku. Tiştekî kurdewar e. Berf îsal pir bariya li vir? Çiqa bariya? Xwedê hemû Metrekî ket? Metre gel belkî pitir ji be. Çend roj ma? Duy heyvgê ma. Du heyv ma? Heyvek heyv. Ha heyvekî a maşallah. Ê tu çi karî dikî mamo? Xwedê ez dikandar. Dikandarî. Îş û kar çawa ye? Canê te ne baş e. Wa? Na wallah. Çima? Ne baş e em vergöre nogî em îş nîne va marketê mezin em sekinan dîne. Belê. Aha bandora xwe li we dike. Îşê we kêm dike. Dixwazî çekî bijî ji bo bînerê me? Na wallah me ez çi bîjim. Ema silavekî bişêne bo wan. Ez silav belkî hewa. Ser serêm, ser çav na mam. Qewet be ji te re. Ser çav re. Bînerên hêja, Şirnex bi navçeya xwe Silopiyê ji ber ku nêzîkê gumrik e, gumrikê Îbrahîm Xelîl û Xabûrê ye, ji ber wê bazirganiya ya Şirnexê piranê li ser hatin û çûyîna gumrik e. Gelek maşîne û barhilgir û trombêl û her wiha welatî rojane hatin û çûyînê dikin, piraniya wan jî bazirganiyê dikin. Slav be çawa baş î? Merheba ser çawa. Ser çawa neşî Xwedê sana halê te baş inşallah. Baş Xwedê ji we razî. Bar dibî ya bar tînî? Xwedê em ê bar bibê Iraqê. Bar bibine Iraqê. Erê Barê te çi ye? Barê me genim e. Genim e. Ji wê tişkî tînî ya na? Na em vala tî. Vala tê. Ha çend roja dirê dayê? Xwedê em ji İskenderun bar dikin em tê du roja sê roja heya em derû tê. Erê. Heftek me diqedê. Heftekî ve diçe. Yani heftekî di jiyana te di kamyonê de û ser rê derbas dibe. Ebrê be warê derbas dibe. Ay baş e. Ji bona bînerê Kurdistan TV dixwazî bêje çi? Ê bi Xwedê mamê bê çuva em derû tê. Silavê xwe şikî re dişînî. Silavê xwe em Kurdistanê dişînî. Ê here bî spas bo te. Rêya te vekirî be bimîne xweşiyê de. Dem baş. Merhaba çawa î baş î? Serê min ser çavê. Navê te bi xêr? Abdulkadir. Abdulkadir. Tu çi başûr çi dibî? Barê te çi ye? Barê fêkiya porteqala mandaliya. Fêkiya porteqala mandaliya. Lîmona. Te başku anî? Ez ji Mêrsînê anî. Mêrsînê anî dibî vê derê. Çend roja dirê dayî? Xwedê do me bar kir du roj. Do bar kir? Wê çend roj wê bimînî? Xwedê heskî heta sibî mêşneha helwa zaf. Ji kînga de vî karê çend sal e? Ez va çû 15 sal e. 15 sal e vî karê dikî? Erê wallah. Ê baş e de qewet be ji te re. Spas ya. Xweşî de ser çavan e. Ku niha biçe kerem ke biçe. Sıkıntı ne ku Na karê biçe xer neke em ê biçin bev re biçin. Veja ya jî hem holê ser me bîne ew dî. Erê. Sadece hema yani şmilatê me Silopya en hema milat şmilatê me Silopya acize. Gerçeği ve ew dî hey lafiyat Kurda heye. Ji dünya alem neyarek keye, ew jî neyarek xwe ye. Em jî ya me jî biya ew. Yani her jî neyarek. Yani kamyonekî em bêjin ji Mersînê be ji bajarê din be Wekî ê Silopya astengî nakin. Ne baba asteng nabin. Aynı ya diyor ya. Ew 700 dolara bar dike. Heta Mêrsînê tê vê de 1200 1000 kilometre tê. Ez çi dikim? Ez ê 3 kilometre, 45 kilometre ez ê çime. Lê ew e ya min 300 e ya wê 700 e. Ê ew bêjim ez 700 çime tu te 200 û 300 çî. Ez gurey kilometre xwe gurey ereba xwe dibêjim te aynı fiyete. Vêca li wê de dibêjin me. Bije wala hîn qaçaxiyê dikin. Her du mil jî. Hem milê Tirka hem milê me Kurda ew diyo me dikine. Yani karê we gelek zehmet. Karê me özellikle em welatê me kesme Silopya gel zehmet biye. Xuda Teala yardımcıya me hemiya bin. Amin amin inşallah. Spas. Herebi. Münasebet seva. Pizmam te ev dewar her çil keve ziyanên me. Erê. Ji Xuda mecbûrî biçî vî dewarî derêxî ziyanên xwe derêxînî. Yek kê be em nizoyê kê ne. Ne diyar ku yekî ne? Wallahi ya nizoyê kê ne. Erê Quran. Ma hespê xwe çima wisa berdidin wê derê? Wallahi bira wê xwe ye. Kes zan çira hûl kir. Dikevin nav erdê we? Keve ziyanên me. Aha. Çi xisareta me dike na ew dema çi? Quran xisara me ziyanên me hilkit xwe. Erê wallahi fermana malê ne. Erê wallahi. Erê bi Xwedê. Hûn çi karî dike mamo? Pêxember em ziraetê çînî em çi Iraqê em çi bira bilkî. Hem her karî dike. Erê Quran. Çi kar bira bilkî? Te telefon vekir ma? Alo. O zaman ana müsait deqekê. Erê Xwedê. Ha Xwedê hole bro. Mamo çend zarî te ne? Xwedê pêxembera el bêje qeyme bîstê ney. Maşallah. Erê wallah. 20. Erê Xwedê. Çend jinê te ne? Sê. Sê jinin, 20 zarû ne. Erê wallah. Maşallah. Tewandaya xwendinê ya? Xwedê hinel xwîne, hinel Stenbol, hinel Badara, hemî şirîkê min in, ji min cuda nebîne. Maşallah. Erê wallah. Ê herî mezin çend teme, çend e? Ê herî biçûk çend salî ye? Xwedê êk 35 e, êk se e. Erê. Yên dî vêce heke, ha ev yek e, ev ê he yek e. Ev ê dawî ye? Ev ê he jî yek e, ev ê he kendalbal ye, ha wê he kendalbal ye. Erê wallah. Maşallah maşallah. Te got sê jin û 20 zarû ne. Erê Xwedê wekîl. Maşallah Xwedê qewetê bide te Ez serçavê min spasiya we dikim, serkeftinê şewara dixwazim. Hûn her hebî inşallah. Her hebî. Serkeftinê şewara dixwazim. Serçavê min mamê. Ezîzê min, serserê min. Bira tawan heywan heta kê derê tawanî we? Xwedê me ji beniya Twînala nê heta em hatî vê çemê he. Yani çend kîlometre teqrîben? Xwedê 20 kîlometre pête ji. Maşallah te 20 kîlometre wan ji wê heta vê derê. Xwedê me ji danê heta vê da. Te gelek wasiya karmî jî. Xwedê me hobî ma dina bîn. Ewla perişan jî bi cilû bergê tamam. Qarım yan perişan. Erê wala. Her roj şolê te ev e, tu vî jiyana te ev e? Na wala jiyana min bes îro bî. Te çi dikî çi karî te? Ez şofêrê tirê me tanger e. Ha şofêrê tankerî. Bes îro karê te jî tu bûyî şofêrê hespa û bergîra. Erê wala me çi bike abê. Ê tu royê di şofêrê tankê tu çi kê derê çi karî dikê? Em çi Erbîlê em tê çi van milê jor Entabê mise Îskenderûnê wa dero. Ha her yanî şoferî digerî diçî û tê yanî. Belê abê. Çi dibî Erbîlê Hewlêrê çi dibî? Çi nebî? Yanî xwarin e, zexîre ye, neft e, çi dibî? Asfalt e. Ha asfalt e. Belê abê. Ha. Belê abê. Baş e. Ê te niha biçî ber wan heywana ber wan dî? Ez ê heywana ber wan dî milê jor em ê çî mala xwe. Ê te var mi va. Erê wala. Bira hadi baş e. Bo te qewet be. Ser çavê ma. Xêr biçe. Ser çavê re. Jiyana te çawa diçe? Xweş e, gelek xweş e. Bi dilê te ye? Erê. Ê baş e. Te got ez hatime vê derê mala merivê xwe, xizmê xwe, serdana bo tatîlê. Çek behsa wan bike ji me re. Wala çawa bêjim xweş e spayînin çawa bêjim bazı Kürtçe de bilemiyorum ama. Qasê ku zanî. Aynen öyle güzel gidiyor yani xweş derê. Ê baş e. Kam çekî behsa te ji bi navê te bixêr? Navê min Aleyna ye. Aleyna. Tu çi dikî? Xuda çi bike ez dixwînim. Dixwînî çi dixwînî? Ez hê lîse dixwînim. Lîse. Hê xilas nebîye? No. A înşallah xilas dibe. Hêviyên te çi ne? Dixwazî çi bibî? Xwedê ne kesî ne, ne belî ye jî. Ma tiştekî pêşiya te tine? Mesela doktor bî, endezyar bî, mîmar bî, dixwazî bibî çi? Xwedê ne belî ye. Min çi nedîtiye. Te biryar nedaye? Ê ma dawiya lîsê de meriv biryar nede çekî xelet nîne? Ez ê kevin sınavê ez ê nîgo bigirim. Wê demê. Heger encama sınavê baş be? İnşallah. Tê wê demê biryara xwe bidî. Mesela ez biçûk bûm, ez zarok bûm, dixwast ez bibim muzîkjen. Ez bûm. Ez biçûk bûm, tu gelek mezin bûyî. Ne me jî, min jî heye ama ji bûn me nahêlin. Aa nahêlin, malbat nahêle em bibin. Yani ew tiştê ku hûn xeyal dikin, hêvî dikin, malbat piçekî asteng dike. Ê bavê min jî, bavê min navê min ji muzîkê danî û ez mezin bûm, ez çûm pey muzîkê, got tu here bibe endezyar, bibe mühendîs. Xwedê boyê min dibîje bibe işte doktor û mielim û tiştên dî ez dibîje ez ê bim esker ew nahêle. Aha. Ya bi xêr înşallah. Her bi dilê we be înşallah. Înşallah. Tu jî dixwazî çekî bêjî? Ez. Erê. Navê te xêr? Navê min Sevda. Sevda. Tu şagirtî, xwendevanî? Ez dixwînim. Çi dixwînî? Ez Güzel Sanatlar Resim Bölümüye dixwînim. Oo, wênesazî, resimê dixwînî. Ê baş e çend sal e? Wala ev e sê sal ez li lîse dixwînim. Belê. Sal dij belkî sal dij em ê mezûn bê em ê çi üniversite. Belê. Ê di vî baranê de na pirçê te jî gelek em bêjin têkile bûye. Keçik jî hez nakin dema baran dibare ji ber wî sîwanê dine serê xwe. Ne xem nekir. Te xem nekiriye? Ne xem nekir. Ê baş e. Tu xwazî çekî ji bona bînerê me bêjî? Temaşevanê me ji bo wan çekî bêjî? Silava karî bişînî mesela. Hûn jî karin silavê xwe bişînin ji wan re. Silav biraw çawan baş in? Halê we xêrandar bin Xwedê jaz be. Ku wa diçîn ha? Xwedem ji taziyê têne min ganê. Xwedê xêra we qebûl bike inşallah. Xwedê şan razî bim ser serê me. Xizmê we bû? Belê. Xwedê rehma xwe lê ke. Te got em biçine dikanê. Belê ez belê. Çi karî dikî? Zêra dikim. Zêringerî? Belê. Oo maşallah karê zêringer na xweş e. Zêr çiqa diçe di cîhanê de nirxê zêde bûye. Belê ez belê. Ha. Tu dixwazî çi bêjî ji bona mesela karî û warê xwe? Xwedê çi bike? Dinya hemû zaf giran e, çi zaf wan e. Belê. Kes nika zarokê xwe bizewicîne. Ez xwe spas şiyane kurkê min xwe nika nika zêra bike. Ê ji ber ku kurd dema dizewicin maşallah wekî bêdirok bêdirok zêra dixwazin. Tiştek yani tiştek ecêb e zîna me gelek yani yo qunî de gelek xelet in. Erê wala. Yani tiştek mala bîkê dixwazin tiştek ecêb e yani. Xwedê mal mîratî ye bi Xwedê. Mal mîratî ye xirabtir e jî bi Xwedê. Erê wala. Xwedê alîkar bî arabî. Amîn amîn. Alîkarê we canê me bî arabî. İnşallah inşallah. Keko navê te bi xêr? Navê min Saîd e. Kekê Saîd tu çi karî dikî? Hevalê min ew jî. Tu jî zêringerî? Eynî ye. Ha eynî cî hûn bi hev re ne, hûn hevkarê hev in. Ha pismamê wê baş e, gelek xweş e. Çi tu pişekî behs bike dixwazî bêj çi bêjî bûna Cizîrê? Cizîr dûyeke gelek xweş e. Belê. Cizîr gelek taze. Û Cizîr cihê me mûzîn e. Belê. Her çar parçê Kurdistanê jî spas dikim. Û em silavê xwe jî ji bo bînera dişînin. Diyara hemyara dikin. Gelek gelek spas. Here bî bi xweşî bin. Ser serê min. Bi xêr bişî inşallah. Serkeftin ji Mazlûm Araş, özellikle Rojava re. Ser serê min, ser çavê min. Keke Reşîd, tu çi karî dikî? Xwedê ez tu karî nakim betal im. Betal î, çima? Betal e, îş nînin. Îş ne ji ber wê hêndê? Belê. Çend zarûyî te hene? Heşt. Heşt in, Xwedê emran dirêj ke înşallah. Te berê çi karî dikir? Xwedê berê min şivanî dikir, min gavanî dikir, min cotyarî dikir. Belê. Yanî çi karê hebiya min dikir. Be îja niha kara jî sist bûne nemane? Karê min nemaye. Belê. Nemaye, îşê ez bikin nemaye. Ê jiyana te, dabîna te çawa dibe? Xwedê jiyana me me roj rojê ye. Xwedê diqedîne. Tek kes îşê xwe nememiyone. Xwedê alîkar be înşallah. Niha bi ku va diçî? Xwedê ez niha hatim hem vê dê vêga xênî razan. Erê. Çi heta bê şîka jîrê zevire çi ma. Te zerîbeyê razan îca bi çî danişî? Belê. Ê baş e mamo, spas bo te. Xwedê pêxember. Mîna xweşî de Xwedê alîkar te be înşallah. Ser serê min, ser çavê min, ser çavê min. Navê te bi xêr? Navê me Ênes. Berge hemû jî min nas dikin. Jiyana te çawa diçe? Xwedê boş e şikrê xwe dima çi bikî. Belê. Zewcandî? Ez zewicî. Zarokê te jî hene? Belê. Xwedê emrê wan dirêj Neviyê min jî hene. O neviyê te jî hene? Belê. Çend salî? Ez? Ez 38 im. Tu 38 î? Erê. 38 neviyê te hene? Erê wala. Kuro ez 46 im hêjta. Hê te ne zewicî. Ay ser Belê. Ez kiçkoyî zewicî. Ez zû zewicî. Erê wala. Ay baş e. Tu dixwazî çi bêjî ji bona Cizîrê? Cizîr xweş e ma Cizîrê çi bêjim? Xwedê Cizîrê wile be Cizîr xweş e ba rehma wî jî tê hê xweştir bî. Ama ma divê huzûr hebe, xweşî hebe. Ma ew divê. Baş e. Spas bo te ka silavekî bo bînere jî bişîne. Aleyküm selam Xwedê selametî. Serçav keke Enes mîne xweşî da. Ser ser serçavî mirov. Navê te bixêr? Xizir. Kekê Xizir çawa ye tu baş î? Sax be spasiya te dikim rehme li bavê te. Karûbarê te? Ser naqliyatê lojîstîkê ye. Ay baş e naqliyat lojîstîk karekî xweş e baş e. Çok şükür çok şükür. Di vê zivistanê îşê we çawa ye? Xwedê baş e işte derbas dibe. Bölge me zaten genellikle ser lojîstîkê ye. Kîja yûn piranî kar dikin? Em genellikle baliyê başûr ve. Başûr dibin. Belê. Karê ku hûn piranî dibin mesela çi ye? Heywan e, zexîre ye, fêkî ye çi ye? Ne gıda ye. Gıda. Belê. Yanî ê çend zarî te hene? Heft zarokê me hene. Heft zarok maşallah. Tu zû zewicî sun be. Şikrê Xwedê. Ha. Emrê wan dirêj ke inşallah. Ê behsa ji me re Cizîrê bike, jiyana Cizîrê çawa ye niha di vî demê de? Cizîrê Cizîrê çawa bêjim me mane hûn Cizîrê dibînin tişteka değişik nîne. Hemû tişt hûn ê dibînin berçavê hewe ye. Yani. Cizîre Cizîra Botan e. Botan e. Şêr û bim. Ji bo bînerê me dixwazî çi bêjî? Xwedê ji bo birnane ez gelek spasiya we dikim. Ê kam silavekî ji bo bişeyînin? Ser serê min hûn ser serê me hatin ser çava hatin. Ser çav neyşê here bi gelek spas. Xwedê ji te razî be kekê Xizir. Ser çavê me ser serê me. Silav bira çawa baş î? Silav borê ser çava. Ser çav neşe here bê navê te bixêr? Navê min Osman. Osman tu karê em bêjin xwaringeriyê dikî. Belê. Îş û karê te çawa ye? Şikrê Xwedê baş e elhemdulîlah. Ji kî me de vî karê dikî? Şeş sal çêbû. Şeş sal e? Belê. Maşallah. Ji kî fêrî bû? Kî te hîn kir? Xwedê berê de me destpêkê çî köfte çêdikir. Belê. Me zivirand loqentê. Hostayê me hebû. Belê. Me hevdu re kar kir. Hostayê me demkî re çû neqeda. Em jî hîn bûn. Û her ber berdewam dikî. Berdewam dikin û jiyana xwe jî berdewam dikin. Zivistana kar çawa ye, havîna kar çawa ye? Xwedê zivistana piçekî kêm e. Belê. Ama havîn û bihara piçik in baş e yanî. Belê. Belê. Havîna yanî welatî ji vir diçin em bêjin ku diçine koçber dibin ji wina îş û kar diçine cihê din a wê demê sist namîne ya na? Xwedê bivê nevê hindek ew dikin ama melîma havîna bihara baştir e yanî. Çunkî niha mesela ji ber ku baran e kes dananişe li derva. Tê bidanişin hemû li hundir dadinişin. Belê. Û geryan jî kêm e. Geryan jî kêm e û serma ye jî. Belê serma ye. Û milet jî hinkî ji mal dernakevin. Belê. Bivê nevê yanî. Zewcandî ya na? Belê. Çend zarî te ne? Sê zarê me. Sê zarê. Xweda em li hundir şike. Tabii. Here bî spas bo te. Spas bo te jî. Hûn jî xêr hatin. Xêrandar bî. Ser çava hatin ji Amedê heta Cizîra Botan. Gelek gelek spas. Em jî keyfxweş in bo we yanî. Here bî. Ser çavê me. Mamo merhaba, çawayî baş î? Sax be xalo. Keyfa hal çawa ye? Wala saxiya te. Erê bise bise, erê nede bise. Min damê dileyzin. Çek me behs bike û rojane. Em betalî em ê damê leyzin wê çi kî? Erê. Çawa diçe? Xwedê. Ez û xalê Ehmedê Letîce em. Pirsê ji wî bike. Em ê ji wî jî bikin niha. Ji me re çekê behs bike em ê ji mamo jî bikin. Dema ku zivistan e hûn taybet ku kar tune be hûn têne damê dileyzin ne wisa? Xwedê ma tu ca karê me tune. Berê te çi karê dikir? Berê te çi karê dikir? Xale Ahmed. Te cana te karê me heyî. Aha aha çû. Me xwe. A yek tu jî ev xwe. Me jî ev xwe Xale Ahmed. Ev jî çû. Ev jî Bila xwar. Xale Ahmed. Ha be ez bî. Yeka dî jî bidê. Na nadim. Nadî? Nû. Ê ew e baş. Xwe li hostayet qewmîn. Erê welle. Em Ahmed. Yekê Ahmed. Tu jî niha daxmê dileyîzî? Belê. Ji ber ku kar û bar tine, îş û kar tine ji ber wê ya? Xwedê eynî welê ye. Zivistana karê we taybet ev e ya? Ev e. Wala dû çû. Ne yek jî bû dû çû. Ne me bir me bir. Mamê Ehmed zîrek e ha. Erê tu do li pêş jî bes ew jî gelek zîrek e. Ez çi bêjim te? Em meraqên dinyayê ki dinya hema hemî nexweşî û meraqa em meraqên dinyayê. Mamê Ehmed ji me re behs bike tu çi dikî, çima damê leyzî? Xwedê wekîle sixintiyên min çêl bin mol tê damê leyze. Erê. Vêca Xwedê ez ramî Quran xwîne em bidê aqilê xwe demê demê eshaba kirî û demê ew çêbî filan û bêvana em em hemî yan nîş em gunehkar li bî. Belê. Em gunehkar li bî. Vêca a Xwedê welê duşincên me welê piçke hene. Ego em xemgîn in û îş û kar ne û ji ber wî em ji daxilê pê mijûl dikin. Îş û kar Xwedê hemiyê ji qedînê sadece herbin nê misilmana de ewa de em misilmanî ji berê pêşîn me ne olê bî. Na bûyerên ku çêz bin te xemgîn dikin ne wisa wek Sûriye Xemgîn ke gava gava Quran li ço hemiya dest dev ji savaşa xwe berdan. Niho newe niho we nakin. Gava Qur'ana Kerîm biço hemiya dev ji herbê berdan. Xwedê va meraqên holê ji misilmanan re mirine dinya mirine min mirî. Erê Xwedê wekîle dînê me dînê baş e pêş bibe. Hêviya Xwedê silametî bê. Hêviya Xwedê Xwedê silametî Xwedê çêke. Yê mezin Xwedê ye. Çavê min re. Erê Xwedê ji te razî teşekkür. Bînerên hêja, sal 1450 Mem û Zîn evîndariyekî gelek balkêş dijîn. Lê destûr nadin ku ew evîna xwe bi awayekî asayî bijîn, di navbera wan de Beko, Awan û birayê Zînê û gelek kes hesûdiya dikin û wan ji hev qut dikin. Mem dixine zindanê û Mem di zindanê de bêçar dimîne û perîşan dibe, birayê Zînê wê demê destûr dide ku biçe Zîn biçe Mem bibîne. Dema Zîn diçe Mem dibîne, bêhaliyayî û perîşaniya wî dibîne û Mem li wê derê jiyana xwe ji dest dide. Piştî ku ew jiyana xwe ji dest dide, hewrên biraderên yên Mem, Tacdîn, diçe Beko Awan dikuje ji ber ku Beko gelek navbera wan xerab kiribû û hesûd kiribû. Her wiha ji wê demê heta nênha ev evîna wan li cîhanê belav bûye, taybet navbera Kurdan de ji bo keç û xortan bûye sembolekî ya evîndariyê. Niha li vê derê jî turba wan e û gelek kes dema were Cizîrê kare were turba wan, gora wan bibîne û her wiha silavekî bide wan. Selamun aleyküm. Silav ji we re ji her diyara Xwedê li heryanî bihêle amîn bike înşallah. Bînerên hêja em niha li jûra bazirganiya ya Cizîrê ne kekê Omer Farûqê ji me re behsa amadekariyên xwe yê pêşengeha ya ji bûna gastronomî bike û gelek xurekên cuda jî hene em ê behsa wan bikin. Di serî de ji me re behsa viya bike ev ya çi ye? Ev e şîrnayîka me ya Cizîrê ye. Belê. Wek navê wê şîrnayiya Mîra ye. Em di vê Cizîrê jê re dibêjin Me'mîl Hewa. Ev wek tecîlkirî ye ser navê Cizîrê hatiye tecîlkirin. Tiştek gelek qîmet e û gelek jî tiştek gelek jî xweş e. Tê de bes hîç ar nîne. Arê behîva ye. Hîç arê behîva tê de ye. Spîka hêka ye û şekir e. Belê. Şekirê wê jî kêm e ne ew xwe ew diye. Û gelek jî bi tehm e. Û ev yanê tiştek me re gelek gelek muhim e dîrokî ye jî. Ji bîkara ev dehtan rêkirin şîrnayiya mîra ye. Dawetên me de ber dawetên me yên berê de ev sembolek bî. Ez hêvîdar im ku ev taybetmendiya ya ku Cizîrê ye ev jî li cîhanê belav bibe. Kek Ömer Faruk te got em amadekariya pêşengeha ya gastronomiyê dikin. Çi behsa wê bike ji me? Aynen welê. Niho wek te jî anî ziman heqeten me jî divê dinyaya hemî gastronomiya Cizîrê bê naskirin. Çunku gastronomiya herêma Botanê gelek gelek dîrokî ye û gelek jî zengîn e jî yanî gelek jî berfireh e jî. Ji ber wê jûra bazirganiya Cizîrê me û bîleşenên me yên Cizîrê de em gastronomî fuarîke Cizîrê çêkîne. Heta niho me haziriyê xwe aniye demekî yên fireh de jî em ê ji xwe bîn ewê dîkirin xilas dikirin. Bes nîskê çar dewletên me dawet kirîn hê bêne vê dê û 85 heta niho cem me me yê gotî wo wo qebîl kirîn aştî yanî yên ev yên xwarin pêşên mihim hene ew jî hê bêne. Dema wê nediyar e ne wisa kengî dibe? Me tarîxek danîne bes hûn jî zanîn niho ev nerehetî heye. Em hêviya vê nerehetî xilas bibe izna Xwedê Pêxember ev mişkilên dûr û berê me yê miletiyên me rabin ji halê em nîka rewşayê bidî belî kirin. Lê demek nêzik de me divê 2026 cara yekemîn em çêkî hê netewî çêbê ne bes bidî be. Heta niho jî haziriyê me aşamên spehî de ne we gotî. Ewan xwarina yê ku taybet ê Cizîrî ne we tescîlê wan ên yê herêmî kiriye? Gelek jê çêbîne û yên niho jî em jî nîskê ser 15 xwarina em jî şixulîne. Beriya me qeymexamiya Cizîrê jî wa jî gelek ew ê dîkirine hem xwarin hem vexwarin hem şirînayî. Mane hûn jî zanî berê demek gelek mezin ev der mîreka îdare dikirin serxwebû bî yanî we gotî îdara serxwebû bî. Niho yek mîrikê me neviyê mîrikê me wek dişe dibêjin Kak Haldun. Kak Haldun jî aştî gelek mezin e yanî dinya hemîşke tê naskirin. Me bi desteka wî izna Xwedê em ê xwarinê me yên hatîn ji bîrkirin yanî wek xwarinên yên mîra jî em ê bînin pêşkeşê xelkê pêşkêş bikîn û wek gotî özelê de herêma Botan beş Kurdistanê hemîşke re gelek muhim e. Çunku şîna me jî û şayiya me jî xwarinê xwarinê ye. Seb wê her xwarineke me jî heqeten tarîxeke we dîrokîke we heye û şîrnayiyê me de. Yani ew çand û jiyanan berê ya dema mîra heta vê demê pêwîst e ku ji nefşê nû re jî were pêşkeşkirin. Aynen, aynen. Bizabit hêwalê çêbê izna Xwedê bes neş Tirkiye on Herêma Kurdistanê tê me vê dinya hemîşkê. Dinya hemî. Bê dîtin û bê zanîn. Bes e. Gelek spas dikim bo te. Here bî. Serçewre bo mazlûmayê me jî. Serçewre. Bînerên hêja, mizgefta mezin ya qedîm ya Cizîrê di çaremîn sedsalê de hatiye avakirin lê. Beriya wî dêr bû. Yanî ji dêrê guherandin kirin mizgeft. Dema ku îslamiyet li axa Mezopotamya belav bû, wê demê vê derê dêr bû ji dêrê wekî ya Amedê ev e jî ya Cizîrê jî kirine mizgeft. Û her wiha ji wê demê hetanê vê carê gelek cara hatiye nûjenkirin. Li ser derîn wî ew bi hesin, hesinkariyekî, hostayetiyekî gelek gelek cuda heye. Du seriyên yê ku dibên ejder hebû, mixabin yek li Stenbolê ye, li muzexaneyê ye, yek jî birine derva firotine, yanî vê derê taybetmendiyê wî jî di deman de hinek caran dizîne û birine firotine. Yanî mizgeftekî qedîm e û her wiha ji bûna dîtinayê jî ciyekî gelek xweş û mêjûyî ye. Mam Hesen çawa baş î? Elhamdülillah. Xwedê başî be inşallah. Tu kuma diçî niha? Vallahi çi ziyaretê dê bavê xwe îro înya. Belê. Malê em çi ziyaretê rojên înya her cam çi ziyaretê dê Çi serdanê wan dikî? Serdanê Li gorên wan ya li jiyanê ne? Em gorê wan. Çi gorê wan? Belê. Çi serdanê wan ziyaret dikî? Ev yanî tabiatekî gelek rind e û baş e û kurdewar e ji rastî. Erê wallah. Temenê te çend e mamo? Helbê. Temenê te emrê te çend e? Emrê me 82 e. 82 maşallah gencî ya. Te Her rojên înê diçî? Her rojê Her rojê diçî? Belê. Maşallah. Rastî ev tiştekî gelek xweş e û te ev keniya te, ev dilgermiya te jî min gelek kêfxweş kir. Xwedê kêfxweşî em jî kêfxweşî hevan dikî. Xwedê ji razî be em jî kêfa me sewaretê. Gelek spas. Tu dixwazî ji bona bînerê Kurdistan TV çi bêjî? Keyfa me ji we re tê malê me em keyfa keyfa me ji we re xweş e. Lê malê me teyte bin dest in malê me zarar dikî me pişkî em ji wan mehzûn dibî. Belê. Eyvallah. Belê. Tu tu teqawît ne wisa yani tu emeklî? Nexê me bi ne emeklî em extiyariyê. Ser bixwe extiyariyê ser bixwe. Extiyariyê belê. 82 sal emrê te ye maşallah. Xwedê wekî min gencî xortî. Elhamdulillah nimetê Xwedê gura gura nimetê Xwedê gura kilamê Xuda malê me elhamdulillah vê kêf xweş be Xwedê ela em hiştî alî. Xwedê ji te be Mame Hesen. Ez kêf xweş bûm bi nasîna te. Xwedê ji te razî be. Ser serê ser çavê min re. Destê te re misim. Xwedê ji te razî be. Merhaba ser xêrê be pîroz be xêr û xweşî be ser xêrê be xwişka min xêr û xweşî be. Min çawan baş in? Sax bî gelê. Navê te bixêr? Navê min Mehmet Elî. Kekê Mehmet Elî, ser xêrê be pîroz be daweta we ye. Gelê spas dikim. Tatî ciyekî mêjûyî jî piçekî behs bike îro roja te kêfxweşî ye. Tu dixwazî çi bêjî? Gelê keyfxweş ji bo vê rojê ez her de ez yanî boyî Zavatî zehmet e ne wisa? Heyecanlıyım. Êvarê dawet? Evet êvarê dihê. A, ê ser xêr be, pîroz be. Ev ke. Tu piçek me re behs bike, tu jî bûkekî li vê derê hatî Cizîrê û li vê derê maşallah. Bêje hestê te çi ne ji bo me? Çok heyecanlıyım. Gelek heyecan ya, bi coş î. Ayağından nikoçe malı baba kaçı oğla işte yol. Ji mala Beni bavê yolcu derketî. edecekler ya Erê. işte. Eyvah gideceğim. Êvarê jî dawet e. Ez çim evlide ne bu? A, Ser xêrê be inşallah. Dixwazî çi bêjî ji bona bînerê Kurdistan TV? Gelek spas. Na gelek keç û xort wê li we temaşe bikin. Min ji wan dixwazin çi bêjin? Zewac xweş e û bizewc. Her ser xêrê be, pîroz be. Careka dî ser xêrê be, pîroz be. Gelek spas. Ser serê min, ser çavê min re. Me. Medreseya Sor li Cizîrê ciyekî kevnar e û mêjû ye. Di sedsala şazdemîn de hatiye çêkirin û ji wê demê hetane vê derê jî ew medrese berdewam e. Bînerên hêja Cizîr warên maleyên Cizîrî ye. Gora wî jî li vê derê ye. Ciyê perwerdehî ye ji bo şagirtên wan ji dema El Cezîrî û herwiha ji piştê wê jî niha gelek şagirt li wê derê Ji bona perwerdehiya îlmî û herwiha ya olî ya dînî jî li wê derê ne. Çemê Dîcleyê li nava ya Cizîrê jî diherike û diçe. Her wiha gelek cihên maşîneya heye, bûn û rêviyan jî cihekî wekî geştyarî jî çêkirine, wekû dîmenda xuya ye li vê derê wek pirekî cuda hatiye çêkirin û welatî bi rehetî karin biçin û bêne her du aliyan. Çemê Dîcleyê gelek caran ber bi zivistanê ava wî diherike, Bi havîna avayî gelekî kêm dibe û diherike hetanê 40 kîlometre jî berdewam e. Cizîrê li mala dengbêjan dîwana dengbêja ji bo me hatiye amadekirin. Her wiha em ê ji bo we jî pêşkeşekî xweş û bi coşekî mezin ji bo we bikin. Mesûd Cizîrî, Evdirehmanê Cizîrî û mamoste Mecîd em ê ji bo we pêşkeş bikin. Memo, Memo, Bînerên hêja em li Şirnaxê bûn, em li Cizîrê bûn, em li dîvana mala dengbêja bûn, ji bo we me wextekî xweş pêşkeş kir. Bimînin di xweşiyê de.